Îro 14 Çile Yekşemê êrîşên Tirkiyeyê li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewam kirin bi taybetî îro ji danê sibehê de ji navçeya Dirbêsiyê ber bi Ên Îsa heya bi Kobanê ew êrîş heya dema amadekirina vê raporê berdewam in. Li gorî agahiyên tekez li herêma Eyn Îsayê rêbendek, xalek, ya hêzên ewlekariya hundirîn li hat armancgirtin her wiha Stasyoneke kehrebê li wir hat armancgirtin. Peşre li Dirbêsiyê rêze êrîşên pêk hatin. Avahiyek di nava Dirbêsiyê de hate armancgirtin. Her wiha malek sivîlan li gundê Kerbetilî hat armanckirin. Di encama wê êrîşê bi taybetî dêk û sê zarok birîndar bûn. Li gorî agahiyan jêderên ji Dengê Emerîka di nava wî gundî de ji bo Dengê Emerîka tekez kirin ku rewşa zarokekî ji wan xerab e, birîna wî giran e û hatiye veguhestin ji bo Nexweşxana Xebat li Dirbêsiyê. Wekî din piştî vê demê êrîş li Dirbêsiyê û gundewarê wê bi topên hawinan berdewam bû, her wiha kargeheke îsfincê li Dirbêsiyê hat armanckirin. Li Kobanê êrîş pêk hatin, stasyona kehrebê li Kobanê hat armanckirin, her wiha Lavarc kargeha çemento hat armancgirtin û di dema tîmên agirkujê dixwestin agirê wê derê di encama wê toberandinê Vemirîni carek din li rastî êrîşa ve hat. Her wiha debwên genim li Kobanê li rastî êrîşekê ve hat. Her wiha daristana Kobanê jî li rastî êrîşan ve hat. Heya dema amadekirina vê raporê balafirên bê pîlot yên Tirkiyeyê ji herêma Dirbêsiyê heta bi Kobanê ve difirin. Li aliyekî din Encûmana Cîbicîkar ya Kantona Cezîrê vês bi daxuyaniyek weşand û tê de tekez kir ku ew li dijî va êrîşayê û şermezar dike û doz li garantorên agirbestê kir bi taybetî Amerîka û Rûsyayê ku fişarê li Tirkiyê bikin da ku van êrîşan rawestînin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.